YouTube platformek serhilkirina vîdeoyê û Amerîkî ye ku li San Bruno, Kaliforniyayê ye. Sê karmendên berê yên PayPal, Chad Hurley, Steve Chen û Cawed Karim de karûberê di sibata 2005 de afirandin. Google malperê di meha sermawaza sala 2006 de $1.65 milyar da kirî. Niha YouTube wekî yek ji alîgirên Googleê dixebite. YouTube destûrê dide bikarîner ku barkirin, nêrîn, rêjeya parvekirinê lîsteyan lîstikan zêde bikin. Rapor bikin, li ser vîdeoya şirove bikin û bibin bikarînerên din. Ew curbecûr ji vîdeoyên medyayên hilberîner û pargîdanî pêşkeş dike. Naveroka berdest di nav de klîpên vîdeoyê, klîpên pêşendana TV, vîdeoyên mûzîkê, fîlmên Kurd û belgefîlm, tomarên deng, trailersê fîlmê, weşanên zindî û naverokên dinên wekî blogging, vîdeoyên rastînên Kurd, vîdeoyên perwerdehî, piraniya naveroka li ser YouTubeê ji hêla kesan ve tête barkirin. Lê pargîdaniyên medyayên wekî CBS, BBC, Vevo û Hulu hin beşên materyalê ji hêla YouTubeê ve wekî beşek ji bernameya hevkariya YouTubeê pêşkeş dikin. Bikarînerên neqeydkirî tenê dikarin li ser malperê vîdeoyên temaşa bikin, lê na lêxistin. Di heman demê de bikarîner qeydgirî ji bo destûrê nû kamereke bêsînorî vîdeoyê barkirin bikin û li vîdeoyê şiroveyan zêde bikin. Vîdeoyên ku bi potansiyela nebawer tenê hesibandin tenê ji bikarînerên qeydkirî tenê hene ku piştrast dikin ku kêmtirin 18 salî ne. YouTube û afiraner hilbijartiya hatinên reklamê ji Google AdSenseê digirin. Bernameya ku li gorî naveroka malperê û temaşevanên reklaman dikin, piraniya vîdeoyên wê temaşe belaşin. Lê yên îstîsnayên hene, di nav wan de kanalên zindiyên abonetiyê, kirêkirina fîlmê û herwiha YouTube Music, YouTube Premium karûberên abonetiyê bi rêzdarî mûzîka premium û ad-free pêşkeş dikin û ad-gihîştin belaş ji bo hemî naverokê tevî naveroka taybetiya ku ji kesayetiyên berbiçav têne komîsyon kirin. Ji destpêka sibata 2017 ve her deqî zêdetirî 400 demjimêra naverok li YouTubeê hatin daxistin û naveroka 1 milyar demjimêr li YouTubeê her roj têne temaşekirin. Ji destpêka tebexa 2018 ve malper li gorî malpera înternetê ya Alexa li gorî Googleê duyemîn malperên herî popüler di cihanê de ye. Ji gulana sala 2019 pê ve zêdetirî 500 demjimêrên naverokê vîdeoyê li YouTubeê her deqeyek têne barkirin. Li ser bingeha hatina reklama mehane YouTube tê texmîn kirin ku $15 milyar dihate salana ya dahatiye. YouTube bi rexneyên li ser aliyên karûberên xwe re rûbirû maye. Di nav de karanîna naveroka mafên jêgirtiyên ku di nav vîdeoyên uploadkirî de algoritmayên pêşniyara wê vîdeoyên heramdarên ku teoriyên komplo û derewîn belav dikin. Mêvandariya vîdeoyên ku dibe ku zarokan armanc dikin, lê bi tund û tu jî wan binavkiriye. Naveroka pêşniyara cinsiya ku bi karakterên popüler re têkildar e. Vîdeoyên xortên ku di beşên şiroveya xwe de çalakiyên pedopelîk dikişînin
و پولیتیکایên bihurbar li ser celebê neverokeyên ku destûr didin ku bi reklamê re bêne diravkirin. Pêkanîna YouTube. Bengeha YouTubeê ji Cihat Hurley û Steve Chen û Jawad Karim ve hate avakirin. Ew karmendên berê yên pargîdaniya PayPal bûn. Berî vê ew Cihat Hurley li zanîngeha Indiana li Pennsylvaniayê xwendiye û Steve Chen û Cawad Karim zanista kompîter li zanîngeh Illinois xwendin. Di 15 Sibata 2005 de YouTube.com bûye çalak û piştre xebatên li ser vê malpereyê ji bo çend mehan de hate çêkirin û weke ezmûn di gulana 2005 de hat vekirin. Ev bi fermî piştî 6 mehan hate vekirin. YouTube 9 Cotme 2006 de li ser Googleê 1.65 milyar firoştî hate girtin. Karkerên sîstemê. YouTube formatên vîdeoyan bi formata FLV bikartîne. Xwestinên malperên vîdeoyê giştî bi formata FLV tê darxistin û dosyayê dikare daxe. Temaşekirina vîdeoyan bi plugin a Adobe Flash şêve tê avakirî. Avî mipek an jî QuickTime vîdeoyên êriyê dike hema heta 1 GB tê hiştin. Sîstema vîdeoyê. Endam dikare lê vîdeoyan gelî bike, biecibîne û dikarin şirove û parve bike. Mercên bikaranînê. Li ser YouTubeê hûn nikarin vîdeoyên porno +18 tade kuştin. Tade kuştin, reklam û gef daxin. Welatên lê hatiye qedexekirin. Brezîl. Dadgeha li Brezîlyayê YouTube di 6 çile 2007 sê rojan qedexe kirin piştî weşandina sîteya filmê hetîkaniya pêşkeşkerê Brezîlya navdar Daniela xweşindiviya kevna lîstikvanê futbolê Ronaldo. İran. Astan kirin ku YouTubeê li Îranê di 3 berfembar 2006 de piştî sîta zînakar hate hesibandin. Maroko. Di 25 gulana 2007 de Maroko Telekom website YouTubeê hate astankirin piştî 5 rojan pargîdaniyê ragihand ku ew bi çewtiyeke teknîkî çêbû û YouTube asteng hatibû tomarkirin. Yemen. Yemenê di dîroka 11 Hezîrana 2008 ji bo 3 rojan websita YouTubeê sekinand. Erebîstana Seûdî. Çavdariyên dewletê li înternetê li Erebîstanê Seûdî zêde heye. YouTube li Erebîstana Seûdî neqedexe ye. Lê ew bi tenê bo mezinan 18 salî yan jî zêdetir serbest e. Naverokên seksî an deva vêtin bo Îslamê an bo dewletê ew qedexe ye. Ev jî hatiye dîtin ji bo astenkirina gelek kanalên cûr bi cûr û hin bêyî ku pîvanên zelal ji bo astenkirina wan berdest bike. Tayland. Di 8 Adara 2007 de YouTubeê li Taylandê ji bo 2 rojan hate qedexekirin. Di 3 Nîsana 2007 dîsa careke din hat qedexekirin wî nehişt ku dîsa hikûmetê ragihand ku fîlmeke heqaretê li ser padîşaha Bhumibol Adulyadej heye. Qedexeya YouTubeê di 3 Tebexa 2007 de hat rahiştin. Gelek spas ji bo ku ez guhdarî kirim.